basın toplantısında bir araya geliyorlar. Toplantıda Li gazeteciler... Türkiye her roj rojnameger tên bin çavkirin, an jî tên girtin. Herî dawîn jî nûçegihanê dîweltiyê Türkiye'de Deniz Yücel bi tewambariya ku propagandaya tevgera terorî kiriye li Stenbolê hat girtin. Ev rewş hem li Türkiye'ye hem jî li cîhanê bertekan derdixewilê. Ji rewşa awartevir ve bi dehan heyet ji Ewropayê û ji cîhanê serdana Türkiye kirin û piştgiriya xwe nîşan dan. Her wiha du heyetekî ji tevgerên pîşeya rojnamegeriyê Ewropayê wek Enstitûya Çapemeniya Navneteweyî, Article 19, Pena Swêdinê, rojnamegerên bêsînor û Komeleya Rojnamegeran ya Ewropayê hatin Stenbolê û li Sendîka Cemiyeta Rojnamegeran ya Tirk daxuyanî dan. Ji Article 19 George Nash ji dengê Amerîkayê re rewşa rojnamegeriya Tirkiyê nirxand. To see what was happening to Turkey, it was scary to see the پشتی darbeya leşkerî serneketî her tiştê ku li Tirkiyeyê qewmî ji me re cihê xeme ye. Ji bûmeyên ji dervey Tirkiyê jî gelek hezir bûn ji ber ku me nedizanî wê de piştî darbeya leşkerî çi bibe. Piştî ku ew têk çû rojnamevan hatin girtin. Em pê hesiyane ku rewşa awarte zêdetirîn bandor li ser Kurdan çêkiriye. Wekî têzanîn, çapemeniya Kurdan ji xwe ew demekî dirêj bû dibin zext û zoriyê dabû. û piştî hewildana darbeya leşkerî ew rajgirantir bûye, taybetî ji bo Kurdan. Serokê Komeleya Rojnamegeran ya Ewropayê Otmar Lahodowski, bêdengiya Yekîtiya Ewropayê ya li hemberî kilyarên Tirkiye nirxand û got em wisa dizanin ku bêdengiya Yekîtiyên Ewropayê ya li hember Tirkiyeyê ji ber krîza koçberên Sûriyê ye. Wê got êrişên li ser ve tên kirin li ser nûnerên çapemeniya navnetewî xwe diyar dike. Li vir herkes ji rewşa Tirkiyeyê ku bûye girtîgehekî mezin nerazî ye. Rewşa awarte ji bo binpêkirina mafê mirovan ne hincet e. Serokê Enstitûya Çapemeniya ya Navneteweyî Stephen Elias dibêje rewşa rojnamevanên Kurd ji xwe li Tirkiyeyê xerab bû û niha piştî rewşa awarte ev rewş xerabtir bû. Wî bi berdewamî got My opinion on the situation that Kurdish journalists face in Turkey. Lazim e rojnamevan her çi dibe bila bibe di ragihandina nûçeyan da azad be. Girtina rê li nûçeyan wê tenê bibe sedema pirsgirêkên nû. Her wekî çapemeniya Tirkan, lazim e ya Kurdan jî azad be û karibe nûçeyan ragihîne. Em ê bi Encûmena Ewropa, Yekîtiya Ewropayê li Brukselê û bi Encûmena Mafên Mirovan re li Cinêvê hevdîtinan pêk bînin da ku wan haydar bikin di derbarê bûyerên ku li Tirkiye diqewîmin de. her wiha şêwirmenda rojnamegerên bêsînor Sofya Busin balkişan ser rewşa nûnerên rojnamegerên bêsînor yê Tirkiye Erol Önderoğlu ku ji bo tevlî kampanya piştgiriya Özgür Gündemê bûbû û jêra 14 sal ceza tê xwestin, dibêje wek rêxistina rojnamegerên bêsînor em li ser rewşa Tirkiyeyê bi parlamenterên Ewropayê re nîqaşa dikin û li Cenewrê jî di Parlamentoya Ewropayê em ê civînekî li darbixin. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.